ده مجارك دن دال dibistanên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê yên ku girêdayî Rêveberiya Xweser in Ezmûnên asta Navîn û Amadehîyê dest pê kir. Komîteya Perwerdeyê Helebê dest bi pêvajoya çêkirina Ezmûnên Dawiya yên sala xwendinê ji bo dibistanên Navîn û Amadehî yên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê kir. 13 dibistan li taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hene. 10 ciwan bi awayekî hevbeş ji aliyê hikûmeta Şamê û Rêveberiya Xweser ve tên rêvebirin û sê dibistan jî bi tevahî girêdayî Rêveberiya Xweser in. Her wiha peymangeheke perwerdekirina mamosteyan bi navê Şehîd Zozan Yûsif û çend bexçeyên zarokan hene. Rêveberên dibistana Şehîd Cudiya Manos diyar kirin gelek xwendekarên ku ji Şehbayê koçber bûne ji aliyê Komîteya Perwerdeyê ya Helebê ve hatine pêşwazî kirin û ji bo bidawîkirina xwendina xwe vegeriyane dibistana.